Silav ji Perestgeha Lalişa Pîroz bo bîner û guhdarê televîzyon û radyoya Badînan. Eva min hûn geştine xelekeke dî ji bernamê Stûnamraza ku bernamekî taybet bi êziya wê girê de. Bînerê ja weko diyar piştî ew ê cînosayda hera mezin serê êziyan de hatî û awarebûna bitir ji 350 hezar kesê êzidî di nava kampa de Hejmareke mezin ji rêxirawan kar li di nava wan kampa de kirin. Lê piştî rizgarkirina devera Mûsil û Bêjin Şingarê jî niha ew rêxiraw ne ewî karî nakene di nava van kampa de û aware jî gazinda wê çendê dikin ku rêxiraw di nava wan de bêjin nava kampa de jî nemayîne. Dîsan şik em dê behsa wan rêxirawa keyn ew ê ku heta niha berdewamî dayîn. Ku destê harîkariyê bigehîn te wan awarê di nava kampa de. Bo vî babetî jî me mêvandariya zor berêz Thamir Ilyas kiriye, ber bijîn serokê Rêxirawa Humanity mêvanê vê xelekê ye. Mamosta tu bi xêr hatî bo bernameyê Stûna Miraza. Zor spas kak Ekrem, spas bo mêvandariya jî. Memnûn sax bî. Mamosta heke em pêşiyê de behsa Rêxirawa Humanity bikeyn bo me bijîn nibdekê ser wê rêxirawê, rê û rêxirawa çi ye? Rêkxirawa Humanity hate dirustkirin li sala 2014 li demê karesatê de ku karesata bi serê Şingarê hatî. Em wek grûpekî genca bûn, me li zankoyê em gehiştine êk, me hindek çalakî kirin. Piştîngî me berê xwe daye ku demek bo me hat ji derve û daxilî jî ku lazim bû em Bi şêwekî ciwantir vî şolî bikim, şêwekî rêk û pêktir û fermîtir. Bû sebebê hindê ku me hizir kir em rêkxirawê damezirînin. Rêkxirawa Humanity wek nav Humanity me deyna çunku li destpêkê xwe çalakiyê xwe de jî berî bite rêkxiraw me harîkariya her kesekî dikir. Her kesekî aware ba me harîkariya dikir. Helbet foksa me ser xelkê Şingalê bû çunku ew bi tiriya wan ew bûn ku aware bûyîn ji wê minteqê hatîne Duhokê û dewrûbera. Me terkîza xwe ser hindê deyna, belê me piştî hingî fer dît ku bite rêkxiraw. Piştî çend heyveka me ser kar kir, me bi fermî Humanity tomar kir bite rêkxiraw. Piştî çend mehekên dî me hewl da ku em hindek proja dest xwe ve bînin, em karin dest pê kin. Me projeyekê mezin dest xwe ve îna ku me li sê ciya şol kir, me li Şingarê şol kir, li Xangê, li her dîsa li rexê Zaxo li Dêrebûnê jî. Bi tiriya awaran li van her sê menteqa hebûn. Li serê Çiyayê Şingalê yekemîn rêkxiraw rêkxirawa Humanity bû gihişte wêrê ku senterek çêkirî bo xelkên li wêrê mayîn. Ew xelke bûn yê ku ji binî nehatîn ji cihê xwe nehêlayîn. Kempa Serdeştê belê. Heta niho jî şolê me berdewam e. Nêzîk jî me meşrûek heye li wêrê em dê dest pê kin da berdewamî bidine karê xwe li wêrê. Çenku Kampa Serdeştê bo min rastî cihekî cêwaz e. Ji roja ewilî de me dest bi karî kirî li wêrê û xelkê wê jî gelek piştevan û harîkar bûye. Hindî me projek heba, hindî me bi tewzîatek tiştekî wisa heba gelek harîkar bûn gel me û heta hedekî yanî xelkê Serdeştê hemû rêxirawa Humanity dinase ji ber van çalakî û karên me li wêrê kirîn. Rêxirawa Humanity li biwarên cida û cida de şol dikir. Me berê xwe daye piştî çend sala me şiyanên xwe pêş êxistîn û me xwe tetwîr kirî. Em gehiştine merhelekê ku em bizanin çi bête kirin baş e. Helbet ne bi tenê ew e ku dema em bêjin dema madî bi tenê ye. Wek destpêkê xwarin û cilik û tiştê wisa pêdivî bûn. Çunku zorbeya awaran ev tişte gel xwe neynabûn, negihiştbûn bînin. Vêca ev tişte fer bûn. Piştî nihont rûniştin bibore mamosta. Nihont rûnin yani dirasetê dikin ser wan. Wez'eka çi wez'eka xelkê çi pê tevî hûn diraset ser wê çendî dikin û meşrûa ser wê dikin. Belê. Danana projeyên me û projeyên rêkxirawa bi şêwegî giştî divê ti ser hindê bin ku pêdivî çi ye. Îhtîyac çi ye li vî cihetî, li vî cihê yan jî li vê kempê yan her cihekî dî bit ku îhtîyac ev e ser esasê îhtîyacê em projeyê xwe û plana xwe deynin ku em karin îstîcabê bikin bo vê çendê. Li biwarên humanity kar dike tê de avakirina şiyanên genca ye ve êk ji babetên serekî em kar dikin parastina jin û zaroka ye her dîsa Berbelavkirina ruha xwebexşiyê di nava gencên me de, çunku ev tiştek karekî esasî ye. Zorbeyî bernamecî û tiştê wisa hene ji derve ku mirov teqdîm kitê. Wek gencek beşdar bitê del dewletên Ewropî bit çi Amerîka bit her cihê de gidî bit. Pisyarek ji pisyarê giring ew e ku te çi şolê xwe bexşî kiriye. Îca ber hindê ku me divêt feqafetek diyar bit nav xelkê me de ev tişte her kesek bi rengekî dibînit lê ya ya me ferdîtî ew e ku ser standardekî alemî Humanity rabûye bi dirustkirina programekî xwebexşiyê. Em me navê wî kiriye avakirina şiyanên genca ye ku heta niho bi tir ji 500 kesan texeric bûyne. Ew bernameyê berdewam heta niho? Berdewam e heta niho. Bi sedan kesa texeric bûyne ji wî bernamecî û bi sedan ji wan kesa teyîn bûyne. Bi xwe şol dîtiye. Çimku em radibin fêrkirina wan bo tiştên esasî meselen nivîsana raportên profesyonel, nivîsana e-mailên profesyonel, dirustkirina hizirên meşrûa yanî ev tiştê tosa ku bi rêxirawe ve girêdayî çawaniya derbirîna xwe û şiyanên xwe di nava em bêjin interviewê de di muqabelata û tiştê wisa de ku îstîfadek bi wan bête kirin ji vê çendê şêweyekî xwebexşane humanity bi xwe jî vî karî diket. Ez bi xwe ser vî babetê rawestiyayî me. Piştî berbelavbûna vîrusê koronayê me fer dît ku ev berdewamiyek hebit bo vê çendê. Ber hindê me hewl daye ku bi şêweyekî online ji vê rê ve em dest pê bikin. Heta ku ev karesata koronayê xilas bit em bikarin bi şêweyekî wekî berê berdewamî bidine programê. Belê mamosta bêjîn her ji bidayeta bêjîn we hizir kirî ser vê rêxirayê ku rêxirawa hêmantî bikin bo harîkariya xelkê xwe bikin. Aya hûn geştîne wê hedefê heta niho piştî we ew rêxirawa damezrandî yanî hûn geştîne wê hedefê ku hûn mirteh in ku we karekî mezinê kirî yan jî hêşt mayet pêşe we de kar. Belê. Kaka Kremzanî mesela babetê giring ew e ku mirov bizanit hecmê karesatê çi ye. Çenku hecmê karesatê ne bi rêkxirawekê û duwa û seda û hezara ye jî tête ev êdî kirin. Tête em bêjin dagirtin yan jî ew xelke biqarit bizivirte ser şîn û warê xwe û bizivirte ser heyata xwe ya berê. Ya fere ku her kesek bizanit ku harîkariya awaran tiştekî tenê tiştekî wextî ye. Belkî çend mehek bin, belkî çend salek bin. Êve teqrîben eve şeş sala heta niho çi tiştê wisa giring ê mezin nehatiye kirine bo bo awaran. Ev tişte ser hikûmeta Iraqê bi xwe ferd dikeve çunku li wê deverê ye. Em bêjin Şingar vî vî serdemî de tabiî hikûmeta Iraqê. Divêt ew şolekê baş li wê rê bête kirin ku biniya tehtî bête avakirin, bête dirustkirin. Av nîne, kehreb nîne, ev xedematên Pêdiviyên jiyanê rojane nebin li wê deverê, aware vî şiklî nikarin bizivirin. Heger hat û ev tişte peyda bûn, Mixabin ew bi derkeve sir'ata ve mijûl in ku bi ku bêjin xizmetguzariyê li Şingarê peyda kin yan jî imna hêtê peyda kin. Bidebit, bidebit. Mesele ev ye. Heger hat û şûna mijûliya wan bi van tiştên dî ve û heger karîbane ev grûpên çekdar li wê rê kêm kiribane yan jî la dabane, li xelkê dikarî bizivirte wê rê. Pisyareke gelek ew êdî dide kirin, erê wez'ê aware di nava kampa de baştir e yan jî biçine Şingar çêtir e? Ev pisyare gelek hatiye kirine rastî. Tu zanî tiştê herî giring pêdiviyên jiyanê de ew e ku mirov emanet hebit. Di nava kampa de her çawa bit emanete hey di vî wextî de. Ez nabêjim ez gel hindê me ku aware bimînin an aware biçin ev e şola min nîne. Ev e reyekî şexsî ye tabiî her kesek ye takekesekî ye ku ev ê biryarê bi xwe bidit. Û ev biryare ne tabiî hikûmetekî ye, ne tabiî munezamekê ye, ne tabiî kesekî ye, ne wek şexsiyek bit, ne her cihetek bit, tenê tabiî wî şexsiyê bi vê zivret. Me mutabea kir ji heyva heyva şeş heta heyva du teqrîben, heyva şeş 2020 heta heyva du 2021 heft heta 8000 xêzanan zivirîne bo Şingarê. Erê kê tehde li van kiriye bi zivirin? Kê rê lê girtiye ku nezivire. Rê bo zivirandinê here vekiriye. Lê me rastî vê dibête gotin. Rastî jî ew e ku xedematên pêdiviyên jiyana rojane li Şingarê peyda nebûyne heta niho. Heger peyda nebin tesîr dê li vî xelkî bit ku bizivirine vê rê. Heger hat û ev xelke di nava kempa de wez'ê wan ê çawa bit emaneta heye. Yani dîna te mamosta dîna te ji dem maye ku xelkê me bizivirta Şingarê? Ez min nevêt hosa bêjim gaga Ekrem zanî çi dî heye heger xelk nezivirit avedan jî nabit li wêrê heger xelk bimînit jî li vêrê emanet li wêrê nîne lê eleqel emanet bêt peyda bit li wêrê ku em wek minezemat wek rêkxirawên civakê sivîl ku digel xelkê xwe em qarin dengê xwe bigehîne hikûmetê bigehîne hikûmetê nîvdewletî yan jî rêkxirawên nîvdewletî ku karekê felen karekê durist li wêrê bête kirin. Her çaw bit emanet peyda bit. Ger hat û emanet peyda bû li wêrê xelkê me bi zivir de wêrê hêdî hêdî dî jiyana xwe berdewam bikin. Ev xwe dê zanin pêdivî çi ne û pêdivî çi nînin. Li ber hindê wek rêkxirawa humanity. Em çi cara destê ji hindê naberdin ku em berdewamiyê bidine karê xwe li nav Şingalê bi xwe, li serê çiyayî, li wan menteqên dewrûber. Ne bi tenê ku li nava kampa be em cihê wan xweş bikin heta hedekî. Lê em bizanin îhtîyac li kêrê heye. Me berê xwe dayê li Serdeştê zorbey rêkxirawên berî niho li wêrê nemayne. Berhindê me fer dît, bizebit, me fer dît ku em biçine wêrê. Berhindê nêzîk projekê me dê li wêrê dest pê ket. Vêca ya ya giring e ku xelk bizanet rêk çawaniya em bêjin çawa faydekê ji van rêkxirawa wergiret. Ku xelk bi xwe ne bi tenê mesela zade an ihtiyacatin an cilikin an tiştê wisa mesela ev nîne mesela şindê meztir e. Eger tu bibînî mesela parastina zarokan de û qismê educationê ve zorbeyê rêkxirawên nêvdewletî û yên lokal jî evî karî dikin. Bûye rewza. Me berî niho bila mirovê waqiî be di li gundên Êziya me nizanî rewza çi ye. Me nizanî rewza li menteqê me, li mucemaatê me, li gundê me me nebihîst bû ev tişte. Çend malek hebûn li bajêra dijiyan ku şolê wan li bajêra bû ber hindê zarokê wan çûne vê çendê. Lê heger em berê xwe bidinê ji nahiyeke pozîtîf ve berê xwe bidinê, nahiyeke îcabî ve ku ev zarokên emrê wan sê çar salî berdewam biçine daxilî munezemata û bernamecê munezemata wan dibin, îstîfadeke baş jê werdigirin ku berî bişte medresê yan jî dest bi medresa xwe bike fêr dibine reqema, fêr dibine saetê, fêr dibine herfa çi îngilîzî be, çi kurdî be, çi erebî be. Ev tişte gelekî baş e ku bête kirin. Ber hindê fer ya fere xelkê me bizane çawa qazanceke baş bi xwe ji wan rêkxirawa û hebûna wan. Li nava kampa de be çi xaricî kampa be çi Şingalê be wergirin. Belê mamosta, bînîn gelek niha xelkê me gazinda wê çendê hey ku piştî rizgarkirina Musil û Şingarê ku ew rêkxirawên kar dikirin di nava kampa de niho kar nakin yanî gelek ji wan bi hev nayêne nav kampa de jî. Egerê çona wan çi ye yanî boçî îroka ew rêkxirawne destê xwe ji van kampa ve kêşayîne ji bo harîkariya van aware? Belê. Kaka Ekrem, wek tu zanî em xwe di nav vî babetî de ne. Cihetek an cihat wê diheyn em dibêjinê doner. Ew donere ew cihat li manê hene ku ew para dine munezemata karekî bikin. Ew cihat li manê he şiklê wan cida cida ne. Çi hikûmet bin, çi kenîse bin û cihatên dînî bin ku em bijîn wek xêrata cem kin û harîkariya xelkê bin, çi jî şerîkatê mezin bin. Ser vî esasî doner berê xwe didê pêdiviya here giring li kêrê ye. Pêdivî wextê berê xwe bidê Mûsil hate rizgarkirin, ihtiyaceke bo donerî ne xemekî êzdî ye, biserman e an jî ayînekî dî ye, mesela bijîn Krîstiyan e an her ayînekî dî bit. Çi qewm e çi milet e ne, berê xwe didê pêdivî li kêrê heye, terkîza xwe deyn ser hindê. Ku em bêjin rêkxiraw li nava kampa êdî kar nakin hosa nîne. Rêkxiraw nikarit êdî li nav kampê kar ket yan jî nava kampan ji ber ku De'ma wan nemaye bo nava kampan. De'm wan heye, her nefsê rêkxirawê tu dibînî li Mûsil newe şol diket. Ber hindê ku donerî gotiye, min parekê texsîs kiriye, terxan kirî bo vê deverê. Ew devere pêdiviya lê hey ku ser standardê alemî têne hilbijartin, ne kesek dê bêjit bila li vêrê bit a bila li vêrê nebit. Wextê bêjin Şingal gelek carî dibêjine me bi xwe, wextê em teqdîm dikine projegî, dê bêjine me li filan Gundî vê tu şol bikî. Filan rexê çiyayî vê tu şol bikî. Çi rexê cinû bit anê şîmal bit. Ber hindê ev tişte ne bi destê me ye rastî jî. Bo donera û bo her ciheteke alemî bit ew ferd bînin ku vegeriyana xelkê bo deverên wan baştirîn tişt e ku da deverên wan bêne avakirin da bikarin de'mê li wê deverê ew ê dî bikin. Madem xeterî li wê rê nema, dîtina wan xeterî nema ku DAIŞ çû. Lê ew nizanin cîhatên grûpên çekdar û tiştê wisa gelek mayîne li wan devere. Her yekî ji derekê hatiye. Zanî ev rastiyeke vê mirov behs ket li her cihekî. Çunku xelkê me metirsiya hindê re. Çunku kuştina eşwaî wa heye li wê rê. Gelek carî me gulê bûye ku Hindek kes berze bûn an jî hindek kes hatine te'de lê hate kirin an jî mal û milkê wan ji destê wan çû bi şêweyekî yan bi şêweyekî tir. Vêca eger ev emanete peyda ba li wêrê dê sanahî ba bo xelkê bi zivirda wêrê. Heger ne zehmet e xelkê me gelek jî dibêjin nava kampê de bo me xweştir e gelek jî dibêjin xwezî em zivirî bane herêk reyê xwe ye. Lê ez bînim ku rê li kesî nehatiye girtine. Heta niha wek ku amaje pê hatiye kirin ji qibelê hindek layenên dî ve an hindek cihetên dî ve min raportek du xwendin berî çend roja. Rê nehatiye girtin her kesekî bi zivirit. Prosesek wa heye divê teqdîm kin û berê xwe bidinê li vêrê digel hikûmeta Iraqê digel hikûmeta herêmê ku şêweyekî resmî ye melefek dê de çêkirin ew ji vê kempê xilas bi şêwekî kamil çi de devera xwe divegerte devera xwe. Berhindê jî zivirîna 7-8 hezar xêzana bi wî şêweyî hatiye kirine û rê ez bijim li heta niha li kesî nehatiye kirine wekû melûmatên min wekî mitabea me kirî ser awara. Belê. Mamosta ka tiştek me behs nekir betir dumayekê me behs bikê peyva te dumayê. Belê. Zanî wek humanity ez nabêjim humanity rêkxiraweke êzdiya ye an jî rêkxiraweka em bêjin ya hindek kesin dî rêkxiraweka rêkxirawa humanity rêkxiraweka hatiye durustkirin wekû ihtiyacek mesela karesata Şingarê û berdewamî em dine karê xwe li her devereka hebit li her cihekî hebit ku ev rêkxirawa bikarit xizmetekê biket bo wî xelkî bo me giring nîne ew kese ji çi ayînî ne ew kese ji çi xelfiyetê ne mesaîlê hizbî û tiştê wisa hiç eleqedê me pê ve nîne. Ber hindê jî em kar dikin ser humanity bide rêkxiraweka nîvdewletî ku li Ewropa bête tescîlkirin bikarin şêwekî baştir xizmeta xelkê bikin her kesekê pêdivî bit. Ez hîç car çu cara nabêjim ew kese milet bit çi milet bit çi kes bit çi dîn bit çi ayîn bit çi siyaset ciheta siyasî bit ebet eleqedê me bi hindê ve nîne. Rêxirawa Humanity bûye egerê hindê ku gelek gencên me îstîfade ji fursa xwendinê jî kiriye bi rêya programekî li dewleta Lîthwanya, dewleteke Ewropî ye. Ez xwe telebê masterê bûm li wêrê, min xilas kiriye li wêrê. Me harîkariya gelek gencan kiriye ku bişine wêrê. Ji 2016 were Ew programa ev e yekemîn car e ez behsê vî programî dikem ku ji 2016 were em ser şol dikin digel wan salane 5 heta 10 kesan têne virêkirin bo wêrê bi harîkariya rêkxirawa Humanity ku berbelavkirina dengê vekirina forma wî programî digel hindê jî reya reya me tête wergirtin ser her kesekî teqdîm ket û berê xwe bide çunku formeye û wekî cihekî bawerpêkirî Elaqa me digel wê zankoyê heye, zankoya LCC International University dibêjinê. Me elaqa digel wan heyne. Wek min got te yekemîn car ez behsê vî babetî dikim, me behsê nehendê nedikir ku xizmeteke em dikin wek genc. Rêxirawa Humanity rat bi kirina zorbeyî tiştan û harîkariya gencan ji ber ku demê me rêxirawa xwe damezirandî Me ew deste nedît destê harîkariyê. Ber hindê me divêt em bine ew destê harîkariyê ku me nedîtî di wextê xwe de. Bo gelek gencan. Ber hindê jî Rêkxirawa Humanity bûye egerê hindê damezrandina bi tirê ji deh rêkxirawan heta niho. Mamosta ka bi kurtkî bi kurtî bo me behs bikey Rêkxirawa Humanity niho çi proje li ber dest heyne ku bo bijîn piştevanî yan harîkariya hem gencan hem aware. Belê. Projê me yê xwebexşî ye em dibêjin. Nav xwebexşî ye lê fêrkirina xwebexşî ye û avakirina şiyanên genca ye. Ew êkiş projê me yê berdewam e. Heger me çi projeyên dî nebin li her cihekî jî ev proje herê berdewam e. Û dê bite online jî nêzîktirî wexta da bitir xelk sûdmendiyê lê wergirit û îstîfadê jê bikin. Projeyekê dî me heye li Şingarê van rojan em dê dest pê kin. Digel rêkxirawa nîvdewletî ye. Ew proje dê bite cihekê hosa ku xelkê me bişê îstîfade jê wergirt wek zarok, wek genc, wek jin li wê deverê dirustkirina grûpên cida cida li nava xelkê deverê de li serê çiyayê ku bizanin pêdiviyê wan çi ne û çi nîne da bikarin ewî dengî bigehîne cihetên şolejê û bikarin dema wan bikin û harîkariya wan bikin. Êk tiştê dî min diviya ez amaje pê bikim biakirem eger dem maba. Mesela rêkxirawên Êzdiyan geleka giring e ku ev rêkxirawa xwe bigehîne êk. Geleka giring e eger bîra te bêt berî çend saleke me karek ser ser vê çendê kir ku rêkxirawên Êzdiyan bigehîne êk bikarin xizmetekê pêk ve bikin û da ku tiştekî heye em bêjine duplication yanî dubarebûn. Dubarebûna nefsê karî, nefsê çalakiyê li cihên cida û cida nehête kirin. Bila me agahê ji êk û du hebit eleqel em bizanin kî çi şolî li kîjan cîhetî diket. Baştir e ku ez sibeyê biçim projeyekê teqdîm bikim û nefsê cîhetî nefsê projeyê bigirim. Bila ew proje li cihetekê dî bête kirin ku xizmet berbelav bit, xizmeta xelkê me bitir bête kirin. Daxwaziya min a serekî ji vê dîdarê ew e ku rêkxirawên Êzdiya bi şêweyekê fermî bêne digelê ku. Bi tenê agehş ê ku du hebin her kesek diçe çolê xwe bike cida cida dikarit bi xwe kar bike bi xwe teqdîm kete proje ev tişte hemû cida ne lê hatina wan ê digelê yek dê baş bit bo xizmeta miletê Êzdî. Hêviya me ji ew e dengê te bigeşte wan rêxirawa ku hûn hemû pêk ve kar bikin ji bo xizmetkirina aware bê ferq û cewazî ayînî siyasî bitin. Gelek spas bo te mamosta Thamir Ilyas serokê rêxirawa Hêmantî Kultûrê mêvanê bernameyê Stûna Miraza bûyî. Gelek spas bo te. Zor spas muwefeq bin. Bele bînerê hêja li her kem hatine dimaya vê xeleke ji bernameyê Stûna Miraza û li vî cihê pîroz heta careke dî em û hûn û mêvanekî dî bin çavdêriya Xwedê. Ezmanê.